Bi sedan ji alîgirên Enekesê divan heyamên dawî de li bajar û bajarokên Herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê mangirtin û xwepêşandan li dijî biryarên PYD û Rêveberiya Xweser li kantona Cezîrê pêk anîn. Lê hêzên asayîşê li pêşiya xwepêşandanan astengî çêkirin li gorî berpirsên Enekesê ku ev yek bû cihê nerazîbûnê li cem Enekesê û tevlihevî di navbera her du aliyan de durust kir. Di vê derbarê de endamê serkirdayetiya Pedekesê Mihemed Elî İbrahîm ku niha ji ber xwepêşandana Enekesê girtiye ji tora mîdyaya Rûdawê re eşkere kiribû ku peyama mangirtin û xwepêşandana Enekesê li dijî biryarên PYD li Rojavayê Kurdistanê bi cî hatin. Ew biryarên ku xwendin û perwerdekirina îdeolojîk di sîstema xwendinê de li dibistanên Rojavayê Kurdistanê bi zorê serdest kiribû bi gotina serkirdeyê navbûrî. Li hemberî xwepêşandana Enekesê tev demê jî xwepêşandanek li dar xist ku di wê xwepêşandanê de xwepêşanderan li ser mafê perwerdekirina bi zimanê dayîkê piştgiriya xwe nîşan dan. Li dema ku bi sedan ji zarokên dibistanên Rêveberiya Xweser li dêrikê tev lî xwepêşandanê bûn û dengên xwe ji bo fêrkirina bi zimanê dayîkê bilind kirin. Piştî bi dawî hatina xwepêşandanên bajarê dêrikê hêzên asayîşa kantona Cezîrê dest bi girtina çend berpirsên Enekesê li dêrikê kirin û vê yekê hişt alozî di navbera her du aliyan de mezintir bibin. û li gorî rewşenbîr û nivîskarên ku çavdêriya xwepêşandanan kirin ragihandin ku bûseleya xwepêşandanan ber bi slogan û diruşmên siyasî veçûn. Dema ku wêneyên serkirdeyên Kurd û xwestekên partîzanî xwe li ser mangirtin û xwepêşandanan sepandin. Her di vê derbarê de wan nivîskaran ji Rêveberiya Xweser xwestin ku rewatiya xwe di desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê de serrast bike. Asayîşa kantona Cezîrê ji aliyê xwe ve ragihand ku wan di navbera alîgirên Enekesê û alîgirên PYD de navbênkarî kiriye û ji raya giştî re dane zanîn ku ew hêzeke bêalî ye di pirsa mangirtin û xwepêşandanan de. Her ji aliyê xwe ve sekreterê El Partî Nesriddîn İbrahîm ragihand ku kolana Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ber û aloziyeke mezin ve diçe û bi gotina wî di vê aliyên siyasî cemawerên Kurd dûrî nakokiyên xwe yên siyasî bixin û ji aliyekî din ve di vê hayê wan aliyên siyasî ji dijminê milletê Kurd li derdorê hebe. Ew dijminê got dixwaze roj bi roj destkeftên ku bi xwîna şehîdan pêk hatine tune nebike. Çavdêr dibêjin rewşa Rojavayê Kurdistanê gihîştiye asteke teqîner ji tevlihevî û nakokiyan û bi gotina wan çavdêran eger aqilmend û şarezayên her du aliyên siyasî Enekesê û PYD nakokiyên xwe çareser nekin ve Rojavayê Kurdistanê li ber lehiya berjewendiyên siyasî têk biçe. Loloxan Rûdaw. المواعيد